Belê temaşevanên birêz li ser civîna di navbera nûnerên ENKS'ên di nava Îtîlafê de û nûnerên Wezareta Derve ya Tirkiyê ku doh civînek encam dan. Em bizanibin çi di naveroka wê civînê de hate genkeşekirin, çi mijar guftûgo kirin giringî dan çi mijarê. Bila zanyariyên zêdetir derbarê civînê ji mêvanê xwe birêz Şêxmûs Ico endamê Desteya Giştî ya Îtîlafê wergirim. Niha bi awayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Şêxmûs hevdema te baş be. Destpêkê diverî ku em behsa naverokê bikin. Li ser daxwaza kê ev civîn hat lidarxistin û çi mijarên giring di nava wê civînê de hatin gotûbêjkirin? Kerem bik. Ev rêz bo temeşvanê arkê û karmendê wê. Ew civîn hat lidarxistin di navbera me û nûnerê Wezareta Xarica a Tirkî de. Wek te got, wek hat diyarkirin û bi serokatiya birêz Doktor Ebdulhekîm Bişar û nûnertiya wan hevalên me em çend heb rûniştin bi wan kesên ku hatibûn ê nûnerên Wezareta ji Derve a Tirkî. Mijara ewilî ku me dest pê kir ku em dixwazin em hevdû bibînin ji bo em astengiyê ku çê dibin û ew mezalimê ku çê dibin Efrînê em karibin em hûn pevre em karibin çareser bikin û em wan kes her kesî bigihîn heqê xwe. Lê belê wek hat wek hat diyarkirin û hat got û yanî ême em em agahdar nabin van tiştan ê ku bêj merd bêjin ew bigihînin opozisyona Sûrî û tehdar wan hatiyê bê daw bikin em pêv re dibin û em wan wan dawa dibin serî û em heqê wan wan vedigerînin bes ema yekî ki neyê nebêje ji me re wilo hat wilo çêbûye serê min de wilo zulm min bûye em ji ku zanin em nikarin îca got em û hûn em tev em pev re em nikaribin vê Pirsgirêkê çareser bikin, bi pev re em rajnê û tiştê çê dibin li Efrînê em dikarin. Tu behsa kîjan mijarê dike ku em bêjin çareseriyek jê re were dîtin? Mebesta te binpêkirinên grûpên çekdar yên li Efrînê? Mijara muzalima. Eh, ew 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 destdirêjiya çê dibin ser xelkê me ya Efrînê. Bi çi rengî bi çi rengî we behsa we we behsa binpêkirinan kir? Hûn wekû nûnerê Kurdan di nava Îtîlafê de. Wek nûnerê Kurdan nehatiye de me behs kir me got nû gelek mezalim çê dibin li Efrînê de ji ber ji destê çekdarên wê hinek ewan jî got ku hinek çek hinek ji çekdara wilo dikin hinek wa wilo dikin em jî wer dixwazin em wana bibînin û em nas bikin û em Ana bibin dadgehê. Lê bêgava ku hûn ew xwediyê mezalimê neyê daw neke û neyê telebê ji ber nebêje û wilo tê min hatiyê û filan kes wilo li me kiriye em nizanin. Divê hûn jî alî me kin û em zanibin bê kî ji wan çekdara wilo dike û kî ew kesên wilo dikin ew kî ne em wan pev re em ê herin em ê vê vê pirsgirêkê û vê mişkilê em ê safî bikin û em nema dihêlin heta ji me bê em nema dihêlin û mezalim çêbibin û û tehde û zor û zordestiyê bîn. Aliyê Tirkiyê nûnerên Wezareta Derve ya Tirkî soz dan we ku sînorekî ji wan binpêkirinan re zûtirîn dem de deynin. Baş birêz. Bes got divê hûn jî hûn jî ber alîkar bin. Baş. Got divê hûn jî ber alîkar bin û hûn wê dekê xuya bikin ji ber ino ê we ti komîtê we û ti nûneretiya we A Meclis Wetanî Kurdî li Efrînê tune ye. Hûn jî wek me li ser gotinên xelkê de êk dibêjin wilo dibin wilo dibin hûn hûn dibihîzin hûn tê bêjin. Eba gava ku hûn wir bin hûn hûn jî di nav wan de bin û hûn di nav milet de bin û hûn derd û êşê milet û û bibînin û bên û ji ber bêjin wilo wilo ji ber yanî dibe wek dibêjin senedekê û dibe Dafeekî qewîn ku em ji we hûn em pev re karibin van mezalima rajnê û em karibin heqê wan kesên ku tehdî wan hatiye em wan vegerînin. Lê gava ku hûn li wir ne hazir bin yanî nûnertiya we li wir tune be û yanî hûn got çika we zîîf li cem her kesî zîîf. Ber em hûn jî ji ber ji ber ştexaliyê hinka dibêjin belkî ew hinkê dibêjin ne rast dibêjin yanî gava ema ku hûn hazir bin wê dekê hûn wê dekê mewcûd bin ser axakê Hûn em em ê em û hûn tev de em ê van binpêkirina em ê çareser bikin û em ê heqê wan wa vegerînin çi kesê tehdîra wa hatibe em ê vegerin û wa û got jî got em çend heb heye ê gi tên em çûne bi wan re û ew de Çawa yanî hûn li ser erdê bin mebest jê hûn seredana Efrînê bikin hûn ji nêzîk ve rewşa xelkê bişopînin eger tu kesek mal û milkî hatibe desteserkirin ji bo wî careke din were vegerandin? Yani hûn wekû nûnerê Kurdan hûn ê car bi car hûn ê serdana Efrînê bikin. Yani got gerek hûn jî li wir hazir bibin yani nûnertiya we li wir hebe yani ana temsîla meclisa me yê wetanî Kurdî li Efrînê a wilo resmî tune ye yani di nav îtîlafê de. Ana em û em dixwazin em jî hêvîdar in ji meclisê ku û destûrê bide ku em karibin komîtê xwe û bi îtîlafê re em jî herin têkevin nav milet de û em êş û derdê milet nas bikin. Ev jî daxwaza me jî ji meclisa me ye ku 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 rê bide me yani ev biryarekê bide resmî û ku bikaribin herin nav milet û em jî êş û derdê milet nas bikin û bêtir em ê karibin biştexilin bêtir em karibin xebat û kar bikin di ber vê van ev tiştê ku çê dibin yani. Baş e birêz yani ji bilî binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê bêguman grûpên çekdar li Serê Kanî û Girê Spî jî hene binpêkirin wê derê jî tên encamdan û derbarê navçeyên Kurdî yên maye bi çi şêweyî rewşa Rojavayê Kurdistanê jî hat gotûbêjkirin. Ê me me wan jî daw kir û me jî daw kir me got divê ji neşteçiyê wir ehlê wir xelkê wir vegerin ser bar û milkê xwe û ser xaka xwe yanî vegerin ehlê Dirbêsiyê jî û Serê Kaniyê jî û hemû giştik vegerin ev ehlê Girê Spî û Serê Kaniyê vegerin nav ev vegerin ew niştê dera vegerin û derajder vegerin bên ser bar û milkê xwe em û biherin pevre em ê herin Çi tiştê êk waran çûbe em ê daw bikin û em ê wan vegerînin êk erdê wî çûbe êk xaniyê wî çûbe em ê karibin wan vegerînin gava ki bên lê berê eno bi çi hawî bên îca evaya îşê hûn zanin bê ka çilo karin bên ew û ew astengehê gava ku tên pêşiya wan wexta ku bixwazin bên cihê xwe yanî xaka xwe taban hinek astengî wê bibînin û zor e wek mesela ne şirkê me yê Efrînê ew ew penaberê me yê Efrînê çûne Ew ew yek vedigerin ew jî kêm vedigerin ew vedigerin jî bi zehmetî û bi zorî bi zor vedigerin rê ji ber rê asê yê him ji riya cema Qesedê û him jî riya rejîmê de yanî gelek astengiya dibînin û di wir de pişkî zor e yanî vegera wana bes û gava venegerin yanî Tirkî daxuyanî kir ku venegerin ser mal û milkê xwe û daw nekin. Yani em nikarin em jî û hûn jî nikarin tiştekî bikin. Gava ew neyên bê ava va xaniyê min ev milkê min ev hatiyê hatî dadkirin û hatî me hatî stendin em ê bên ji wan heqê wan wan vegerînin yani. Ama bên wela li wir yani li kî li wê dekê tiştekî cîkî bû bêje wela ino wilo çûyî wilo çûyî yani tiştekî ne ne diyar e û ne ne rast e yani. Bes em dixwazin yani Tirkî me xwest ku hûn Wan pê pê binpêkirina wan tada hûn bi cî bikin. Belê. Birêz bêguman ji bilî pêşhatiyên Rojavayê Kurdistanê navçeyên Kurdî bêguman em bêjin rewşa Sûriyê bi giştî jî hate gotobêjkirin di navbera we û nûnerên Wezareta Derve ya Tirkî. Aliyê Tirkî bi çi rengî rewşa Sûriyê gotobêj kirin? Rewşa Sûrî got û bêj kir got no em ku em çareseriya siyasî dixwazin em zanin bi şer û wek tiştê ku rejîm dixwaze nayê kirin divê qerara Umam Mutehîde 25254 ew gerek bê tetbîqkirin û bê li ser xakê û Sûrî bi siyaseyî çareser bibe û bi şer nayê em ji bo re wek hebe kes dibêje bi şer Sûrî mişkila Sûrî piştgirêka Sûrî nayê çareserkirin ille bi siyasetî bi karekî siyasî û bi warekî siyasî û bên eşkere bên wek dibêje çareserkirin. Ew jî nerîna wê jî wek nerîna opozisyonê yê li ser a Sûriyê wek nerîna miletê yekbûyî yê Meclis Umam Mutehîdê de ye ew jî wê nerînê dinere li Sûriyê û dibêje ino ino yanî miletê Sûrî divê çare jêr bê danîn ew çarebûna a siyasî û ne bi şer û bi kuştinê û bi û bi zorê çênabe eva ya ew qerara Umam Mutehîdê a hatî dan wek min ji te re got Di 254 divê ew haya bê tebqandin û li ser xakê heta ku em karebe hûn jî karibin û em jî pevre û civata navdewletî piştgirêka Sûriyê bê ser çareserkirin yanî. Nerîna wê wek û Kurd jî dibêjin em em gel bego em bo rûniştinê ji ber em we dibînin nûnertiya a Kurda li Sûrî hûn in yanî. Em bi we rûdin hûn hûn nûnertiyê dikin û em jî bi we re derin welew ino hinek nakokiyê me hene. Nakokiyê me hene bes ew nakokî jî yanî nabin eaq pêşiya wek dibêje teawuna me we û alîkariya me we pevrek em karibin tiştekî ji wek çi ji Efrînê re be, ji Serê Kaniyê re be, çi ji Girê Spî re bikin, em karibin bikin, em ê bikin, pevre em ê bikin û em yanî em xwe nadin alî yanî ji ber tiştê ji me bê xwestin, ji we jî bê xwestin em divê em pevre bikin. We tu pêşinyar pêşkêş kir di civîna xwe de û eger we pêşkêş kiribe ew pêşinyarê we çi bû? Tu muqterehat. Pêşinyar me pêş me muqterehatê me me pêş kirin me got divê ino em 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 hûn jî karibin ji ber ino tesîra we bandora we bêtir heye li ser çekdarên wê dekê hûn bêtir karin yanî wana wek bêje tesîrê li wan bikin û wan bikin ku em em vê nazanin bes gava ke hûn jî alîkar bin hûn ber binerin tesbît bikin ev tiştê hene bi rawlo bûyî bi cîwlo bûyî em jî xwe nadin alî em ê çareser bikin yanî gava bes gava ke hûn ne me re bin yanî tenê û em nikarin bikin yanî divê hûn jî hazir bin bibînin Hûn ji ber bêjin, ne xelkê din ji ber bêjin. Yanî hûn xwediyê dawê ne. Hûn bi em wen wexta we dibînin nûritiya nûnertiya Kurda we dikin hûn pê hûn yanî wek dibêje serkêşiyê Kurdan li wê dikê Meclisa Wetanî Kurdî em jî we daxwaz dikin ku hûn hazir bibin li ser wan li ser erdê li ser xakê çi komît be çi nûnertiya wê li wê dikê be em temsîliya we li wir be ku hûn hazir ke ew lîcanê we li wir bin lîcanê we tune bin wê dikê. Yanî em em û hûn jî em nikarin ti tiştî bikin. Gava bes lîcanê we li wir hebin û hûn dakevina milet, hûn êş û derdê milet nas bikin, hûn tehda milet nas bikin bê çi, hûn bên ber bêjin va wile wile heke em nehatin ji xwe wê çaxê hûn karin yanî deng bikin. Bes ena gava ku hûn bêjin wela ew filan kes bêje, ew filan ceyî de bêje, ew filan medya medya de deke wilo bêje wilo bêje evane em Yani vî tiştî em wilo wilo yani bêdiya xwe tê der ino gerek ino gerek yani her tiştê bê gotin neyê yeqîn kirin yani. Baş baş zor spas. Erê me jî me got divê em dixwazin me got em dixwazin em jî dixwazin yani ev dîtin na me berdewam bim ku em jî dixwazin em berdewam bibin û inşallah bê wê karê me pevre baş bê û em ê karibin van mezalima û van destpêkirina binpêkirina çareser bikin. Zor spas ji bo wî birêz Şêxmûs Eco endamê Deseya Giştî ya Îtîlafê îro di mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikin.